Îro jî weka em dayîk em li vê derê hadir bûyîne, ez jî ser navê TAJÊ li vê derê hadir bûyîme. Bi rastî jî li şexsê heval Sara de em hemû hevala bîr tînin ew şehîdeke me bû. Ji ji ber çi ew her sê hevalê me li Parîs hatine hedefgirtin. Armanca wan lê çi bû? Lê encam li wê derê de bigirin ew wan her sê heval ew her sê heval şehîd kirin. Lê bi rastî jî ti encam jî negirtin jî. Ma bi tenê rast e hevalê me şehîd ketin lê em weke dayik em rabûne ez ser xwe em dayik me gava paş de navîtin em dayik em bi hevalê xwe ve rabûn em bi hevalê şehîd ve rabûn. Me got çaxê ew karibin canê xwe bidin û ew berxwedaniyê bikin em ê berxwedaniyê kin û em weke dayikê Şingalê em sersaxiyê ji malbatê di wan re dixwazin û em ê rabine ser xwe û heta nekî de em ê sax in û heta dilopa dawî jî em ê li pêş şopa wan bên. Dixwestin bi şehadeta wan û heval Sara û her du hevalê wê hevalê jin tune bikin lê hema hevalê jin tune nekirin em weke dayikê Şingalê em hemû dayik em rabûne ser xwe û me jî piştgiriya wan kir û me jî da pî şopa wan û îşela em ê bîtir xwe pîş de dinê tê û em ê xwe rêxistin kin û heta em nemirin em ê li pî şopa wan bin. Berxwedana Şingalê! Bêjîn berxwedana Şingalê! Di şexsê heval Sakîne, heval Ronahî, heval Rojbîn, heval Evîn, heval Hunermend Şehîd Mîr her wiha Mam Ebdurehman de em tevahî şehîdên xwe bi bîr tînin, em bejna xwe li beramberî wan ditewînin. Heme heval dizanin îro armanca me kombûnê li vê derê çi ye. 2013 weke vê rojê di vê mehê de li paytexta qaşo dibêje a aşitiyê, a aramiyê li Parîsê sê rêhevalên jin, sê pêşengên jin, jê sê siyasetmedarê jin hatine qetilkirin. Ji xwe em baş dizanin armanca qetilkera an armanca kesên ku ev heval qetil kirin çi bû? Dewleta Tirk a faşîst bi alîkariya bi çavgirtina hêzên ewlekariyê ê Ferensayê ev qetilan pêk anîn. Heger wan hêza yan jî wê dewletê li her derekê, li her cihekî, li her ber deriyekî ewlekariya wê fûl e. Di nav ew qasa aramî de û ewlekarî de qas ew qasa emin a fûl, karîbû însanekî sê jin di malekê de qetil bikin. Ji bo wê em van hêzên bi taybet dewleta Tirk şermezar dikin û hevkarên wê ku di sedsalekî weke sedsala 21ê qaşo sedsala demokratiyê ye, qaşo sedsala wekheviyê ye, sedsala azadiyê ye, Sedsala mirovahiyê ye, însanên pêşeng, însanên rewşenbîr, însanên siyasî, însanên ku ji bo civaka xwe xwe kirine feda, ji bo xeta xwe, ji bo azadiya jin, ji bo azadiya civakê, ji bo azadiya pêkhateya, ji bo ku zilm û zorî li ser civakê rabe, li ser însaniyetê rabe, xwe kiribûn pêşeng û xwe kirine feda. Di tarîxekî wisa de, di zemanekî wisa de, di dewletekî weke weke Ferensayê de, li paytextekî weke Parîsê hatine qetilkirin, ev cihê şermezarkirinê ye, ev cihê rûreşiyê ye ji bo tevahî hêzên cîhanê. Heme heval dizanin heval Sakîne jinekî Elewî bû. Pêkhateyên Elewî yek ji pêkhateyên ku weke mujtemeyê me yê Êzidî weke mujtemeyê me yê Êzidî di tarîxa xwe de rastî gelek qetilama hatibû, gelek êrîş ser wan hatibûn, hema hema êşa me û wan yek bû, dijminayê me û wan yek bû, êrîşên li ser me û ser wan jî eynî êrîş bû. Kesên ku heval Sakîne kirin hedefa xwe Eynî hêz bûn, eynî hevpeyman bûn, eynî tifaqî bi eynî tifaqî bû kesên ku êrîşî ser Şengalê kirin. Kesên ku jinên Êzidî tecawiz kirin eynî zihniyetê heval Sakîne, heval Fîdan û heval Rojbîn û heval Evîn qetil kirin. Ji bo wê em weke jinên Êzidî weke her dayikekî, her jinekî, her keçekî Êzidî xwe li Şengalê bi rêxistin kiriye, Xwe li Şengalê perwerde kiriye, xwe Şengalê nas kiriye. Bi rastî li pê mîrateya heval Sakîne ye, heval Rojbîn e, heval Ronahî ye. Hevalan, van hevalan ji bo tevahî jina melevanî kirin, ji bo tevahî jina pêşengtî kirin, ji bo tevahî pêkhateya ku ji zilmê xelas bin, ji zoriyê xelas bin pêşengtî kirin. Em weke Jinên Êzdî weke civaka Êzdî jî bi fikrê serokatî, bi felsefeya serokatî li ser xeta azadiya jin, xeta azadiya pêkhateyan, xweseriyê, me jî xwe perwerde kir, me jî xwe zane kir, me jî xwe rêxistin kir.